هجمارك ji xort û keçên bajarê Amûdê navendek ji bo giringîdan bi zarokan û pêşxistina mereqên wan di warê mûzîk, stran û dîlanê de vekirine. كذلك المركز عبارة المدربة أنا مؤسسة فاطمة وكذلك البابا مدربين والبابا درتخن يعني استفادة جدا. Li vê navendê rahênerên taybet hene û zarokan fêrî jenînê li ser çend amorên cuda yên mûzîkên dikin. Ji wan jî tambûr, keman û gîtar. گیتار آمورا کانویا دی جواکê me da û ew yek ji amorên xerbiya û kêm di nav mûzîka navçeyê de dihat bikar anîn. Lewra hinek zehmetî li pêşiya zarokan derdikeve, heya fêr dibin û di destpêkê de ez jî bi zehmetî fêr bûm. Lê niha zarokên vê navendê pêş dikevin û jî hatîne. Em tên navenda beran ta ku xwefêrî amûrên mûzîkê bikin. Ez niha xwefêrî jenîna gîtarê dikim û em pê re jî îqaê fêr dibin. Her wiha dema em tên vê derê em xwe rewşa rûtînê dûr dixin. Ji bilî giringîdan bi mereqên hunerî li cem zarokan, ev navend zarokan fêrî lîstika şatrancê jî dike û bi niyeta çalakiyekê wêne kêşiya li ser dîwaran bike. Her wiha klîpekê ji bo zarokan amade dike. Navenda me di gelek waran de çalakiyan dike û niha em karê wê negirtina klîpê jî ji bo zarokan dikin û ew klîp bi alîkariya Fransaya. Her wiha me maratonek bi bejdariya 300 zarokan dest pê kir û ev yekem carek ew çalakiyê wiha li ser astê bajêrê Amûdê çêdibe û em ê çalakiya û wênekêşiya li ser dîwaran jî dest pê bikin. Ev bû nêzîkî salekê ku ev navend hatiye vekirin û dest bi çalakiyên xwe kiriye. Lê mixabin heye niha tu aliyekî alîkariya vê navendê nekiriye, ne ji rêxistinên xêrxwazî û ne ji rêxistinên din û bi keda xwe em van çalakiyan ledar dixin. Tevî dijwariya rewşa giştî li tevahiya bajarên Rojavayê Kurdistanê û rewşa şer û buhabûna pêdiviyên jiyanê lê dîsa jî ew zehmetî nikarin rê li ber ciwanan bigirin ku çalakiyên wiha û gelek corên din yên çalakiyan encam bidin.